Silav, êvar baş, hevalno hêvîdar mûtev başin, selametin çawa ku hûn dibînin ser ekranê mîvanê min Ehmed Gulabî Dere ye, îşev. Em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin, behsa Sûriyê bikin, li ser Sûriyê kîjan dewlet li pê kîjan menfeetan e. Ev mihîm e. Em zanin tombarak hema piştî ku ew peymana di navbera Qesedê û Şamê de çêbû, hema revarev çû Şamê bi Ehmed Elşara re peymanên ser peyman çêkirin ji bo petrolê û ji bo meseleyên din ê ekonomî ku em binêrin ne tenê Amerîka, İsraîl heye, Erebistana Siûdî heye, Tirkiye heye, Misir hene, gelek dewlet hene li ser Sûriye xwedî hesabên cuda ne. Em ê mîvanê xwe re nîqaş bikin. Wekî din tiştekî din jî çil benda Rojavayê Kurdistanê ye. Tamam, peyman çêbû lê anha her tişt safî nebiye. Ehmed Gulabî Dere, merheba bi xêratî. Merhaba, êvar baş. Mijara me kifşê tu hema em bikevin navê. Anaha li ser Sûriyê kîjan dewlet xwedî kîjan menfeetan e, li benda kîjan menfeetan e ya rastî. Lê ya ku herî zêde me eleqedar kiye dewleta Tirkiye. Hema tu ji kîjan aliyê ve dixwazî destpêkî. Belê. Hadema mirov bahsa Sûriye dike, tenê menfaetê yek dewletekî nîne, menfaetê pir dewleta dikevin nava hev. Yani di serî de divê em bizanibin menfaetê Amerîka û piştre yê Fransa, yani Yekîtiya Ewropa em nebêjin, bi taybetî Fransa û dîsa tê zanîn Rusya û kêm zêde Çîn jî di nava wê de ye û welatên sînorê Sûriyê, yani Tirkiye, yani yê sînor bi taybetî Tirkiye divê em bêjin, İsraîl heye û her wiha Suudî Erebistan. Yani ev welat hemû li ser axa Sûriyê di nava têkoşîneke parastina berjewendiyên xwe de ne. Yani bêguman serî de divê em bizanibin Amerîka aktörê herî li pêş e. Yani Amerîka li ser axa Sûriyê ne nihave ji 2011 vir ve Amerîka li ser axa Sûriyê aktif e. Yani bi taybetî bi alîkariya Kurdan em dikarin bêjin Amerîka li ser axa Sûriyê destpêkê xwe girt. Yani Amerika duyû aliyê de hinekî nankur nêzik dibe. Bi alîkariya Kurdan li ser axa Sûriyê bazê xwe çêkir û her wiha li Rojhilatê Firatê Amerîka xwe xurt kir bi alîkariya bêguman ya İsraîl jî. Tê zanîn li Şamê jî derdora Şamê Rusya hebû bi rejîma Baasra. Yani li ser axa Sûriyê Amerîka û Rusya demeke dirêj bi hev re hevkarî jî kirin em dikarin bêjin. Yani li ser axa Sûriyê Amerîka û Rusya li hev nexistin, şer nekirin. Yani bi hev didanişîn û dihin aliya da jî ji hev re alîkarî jî kirin bi awayekî. Di dawî da hate dîtin ku êdî Rusyayê fêm kir ku ji rejîma Baas nikare faydeyekî din bibîne, nikare êdî li ser axa Sûriye û ji axa Sûriye wê de jî di rojhilata navîn de zêde xwe bi hêz bike, piştgiriya xwe ji rejîma Baas kişand û di wê navberê de jî Amerîka bi Heteşê ji Îdlibê derxist, hema Humus Şam hikûmeta Heteşê çêbû. Niha Amerîka di nava hewldaneke wilo de ye ku li ser axa Sûriyê ji xwe re hegemonyake merû dikarin bêjin cîhanî çêbike. Yani Suriye piçûk e bêguman lêbelê Suriye di nîvê rojhilata navîn da cihdîre. Tê zanîn jî herêma rojhilata navîn parzemîna rojhilata navîn di dîroka mirovahiyê de xwedî roleke girîng e û di dîrokê de jî kîjan hêz li rojhilata navîn xurt bibe, bi hêz bûye, karibûye di cîhanê de jî bi bandor bibe. Amerîka jî vê dizane ji ber vê yekê ji Amerîka Sûriyê ji xwe re weke
باز گرتیه یعنی وکه ناوندکی گرتیه حیانها او ناوند عراق بو حتی هیچی ام دکارم بیجن جبوی امریکا عراق لیبری امریکا هول دده کو حتی شی خورتر بکه وکه ام بیجن حکمت که بخواه گریدایی او گرانیا که حیانها امریکا ددا عراقی ادی جبر شون داد خوازه بده سوریه و هر وها عراق و سوریه جید آلی کی دا به و گری بده جبریه که جنها لعراق جی هولدان امریکا هنه دا کلوه داری جی لگوری خواه حکمت که بده چی کر یعنی حکمت عراق بگو من نل دجی امریکانه لی بله هل بجارتن چه بونه وان روژا سروک وزیر سروک کمار و هر وها سروک پارلمنت و به کش کرن امریکا دوی آلی داش خودی هولدانه که لی بله سر آخا سوریه امریکا وکه اکتوره که گرینگه یادن یکو معلقه در که به تایبتی دوی ام بزانه بکن دولت ترکی دنافدایه لیبلی دولت ترک هر تیم وکه هزکه یدک یا امریکا سر آخا سوریه هبو yani çıkan ciran be liberi derve gotuna Amerika devlet Türk zeden nikar bu tişteke bike ligori xwaji hesaba çekir merut karım bejin tiştek kunha derketiye holi heneke ligori hesabı devlet Türk ji peş dikeve yani tiştek bu devlet Türk bir taybeti dixwaz belki sediset pek ne hatiye leveli tiştek bu devlet Türk dixwaz بگرانی مرد کارم بیشم پک هاتیش بلویه که دولت تیر نهاد نوا هوایی که ولو دایه سر آخا سوریه جخواره سرکفتنه که به دست خستیه لیبلی از بیشم خواهد خواپینن یعنی رایدار دولت تیر خواهد خواپینن و که سرکفتنه که ممکنه جبویوان ایرو دخویه لیبلی نه سرکفتنه که اساسیه جبو ترکیه جبو گلین ترکیه یعنی دولت تیر به تایبتی جبروی دشمناتیا خال دجی کردا بن کپتنا کردا خارا وکه سر کپتن دبینه بگو من اوجی مجارکن قاشیه گلو کرد بن کپتن یا نه چما دولت ترک خارا وکه سر کپتن دبینه اگر کرد بن نکپت بنن و جی دوی مروب آوه که جدا شیروه بکه و فاکتورا سعودی عربستان جی هیه و جی دوی هم جبیر نکن زیده نه نایدن قاش کرن تبعصا دولة تركيا كر دبي مجبير نكن منفعات سياسي دولة تركيا يبون البت منفعات ابوريجي حنا او هنا كيف جدانه اما دولة خلكي مثلا ند عربستان السعودي بقراني تشتن ابوري بلكي هيفيدكه بلكي دخوازه نفوذ اخا تاثير اخا لسر جواك عربي سوريا زياده تربكه يعني هر دولة جدا اما دولة تركيا تشتكو تبعسكر آلية سياسي مسألة بو علی آبوری مسئله جی هنه منفعت دولت ترکیه چه کرنا انشاطیه جنوب آوا کرنا سوریه bütçeye که پر جدی هیا و امریکا عربستان سعودی بدن سوریه ترکیه خوازه جی پارا خواه بگره اف جی هنه مرود کاره بحث بکد زمانه کی yani به تایبتی مجارا سعودی عربستان زده نای نقاش کرن از به تایبتی دخوازم سر هنکه بسکنم روژه پیشی آمده سال پیشی آمده مجارا سعودی عربستان زیدتر لسر آخا سوریه و بکوه روژوی و زیدتر به نقاش کرن یعنی به تایبتی جی دولت ترک دوی درباره دوی بکوه تنگاسیه yani Suudi Arabistan ve bezanin ku ser axa Suriye demek ki direce duxas bi bandor be lebeli jber rejima Baas Suudi Arabistan zede nikar bu ser axa Suriye hegemonya xaçe bike jber ku tezanin rejima Baas rejime ke em bejin zedetir dibin bandora Aleviya da bu Suudi Arabistan jî weke Sunni û bi taybetî jî dixwaze li rojhilata navîn Vahabîtiyê li pêş bixe li ser axa Sûriyê nikar bi tişteke bike çiqa jî têkiliyê Suudi Arabistan bi Amerîkayê re baş bin ji 2011 şûn da jî nikar bû zêde tişteke bike bi hilweşandina rejîma Baas bi hatina HTŞ Suudi Arabistan li Şamê edî bû xwedî bandor niha zêde ew bandor nayxuyan divê me bizanibin ku çiqa jî tê gotin Ahmed El-Şara weke zilamê Tirkiyeyê weke zilamê Tirkiyê tam nîne
زیاتر زلام سعودی عربستان دبن باندورا سعودی عربستان دبن باندورا قطر دا یا دبن باندورا ولاتین عربیه کرفزینه دولت ترک جبوی هناك دکوه درجه دو دیالی بلی ترک جوخارا yani belki براستی ولو نافکرین لیبلی ولو دزن دیار کرین کو sanki devlet Türk li Şam'ı xudi bandora ke pir girin geldi jibir şunda derve gotuna wi li Suriye li Şam'ı tişteke nave evji haceteke propaganda ya haceteke propaganda Erdoğan'a çünkü tezanin Erdoğan bi taybeti dema hete şehirli itli ve bu tekiliye xwa be hete şehra çekiribun u dema hete şehir itli be derket jim be alikarya devleta Türk derket be taybeti AKP serkeftina hete şehir çuyuna haya Şam'ı li Şam'ı buyuna xwediye deslatariye jxara veke serkeftin dit libeli hedi ev bandora Türkiye li ser Şam'ı kimdi ve teni vezir-i kareder ve ye Suriye Şabani buxa nezike Türkiye'ye yani te gotin veke ambejin ambasadori devlet Türk nava hükümeta Şam'ı da ye Şabani jî te zanin li Türkiye xwendiye hemolatiye Türkiye jî heya kengê di nava hükümeta hete şêda wê bimîne nemîne ev ne diyare. Niha di demê pêş de bi taybetî dewleta Türk û Suudi Arabistan li ser axa Sûriye wê bikevin nava nakokiyan. Bêguman ew şeqekî wê mijarê jî digihêje İran'ı diyen bizanibin ku yani Suudi Arabistan ve İran bi taybetî di rojilata navîn da rakibi hevin eger şereke li hember İran'ı bêmeşandin Suudi Arabistan li ser axa Suriye zêdetir bi bandor dibe lê ev bi bandorbûna Suudi Arabistan li ser axa Suriye ji bo Amerika asteng nîne yani hinekî derdor mümkün e bêjin ya li ser axa Suriye madem ki Suudi Arabistan zêde bi bandor dibe wê demê wê bandora Amerika kim bibe dibe bezanin Suudi Arabistan buxaj weke devleteke dibin bandora Amerika'da ya derve gotuna Amerika'yı der nakeve u xurtbuna Suudi Arabistan rojlata navi ji bo Amerika daha baştır. Amerika bi destê Suudi Arabistan çawek bi destê İsrail pir tişta fazla bike dike bi destê Suudi Arabistan jî di demê pêşiya me da wê tiştan bike vê em bizanibin eger pirsête tunebin ez dixwazim derbarê tekiliyên Tirka û Kurda da hinekî tişta bêjim Kurdên taybetî yê Rojava. Hema kerenke. Niha dewleta Tirk Rojava ji xwe re weke dereke düşmin dibîne weke hêzeke düşmin dibîne yani bi taybetî mesela yê iktidara dewleta Tirk tane MHP û AKP rayedarê wan taybetî Devlet Bahçeli û Erdoğan dema daxivin mümkün e Erdoğan vê denê dawî pir zêde wê nayne ziman lêbelê Devlet Bahçeli dema daxife ji bo YPG divê terör örgütü yani rêxistina terörist ji bo Mazlum Abdî dibêje terörist yani Rojava ji xwe re kirin weke düşmin ev di demê pêş de wê zerarê bide Tirka yani kendi jî dewleta Tirk bi taybetî hineke bi İmraliyê pişta xwe zexm dibîne newilo ye yani işte dibêjin demê pêş de eger em bixwazin bi alîkariya Rojava Kurdên Rojava li ser axa Sûriye hineke tişta bi dest bixin em ê bikaribin faktora İmraliyê bikarbînin ya Birêz Öcalan bikarbînin mesela. Halbuki ev hesabı wan wê negire yani yek İmralı yani Birêz Öcalan ve li gorî berjewendiyê dewleta Tirk tev negere li ser axa Sûriye mümkün e hin kes van gotinê min hineke cuda bibînin bêjin çawa dibe tiştê ku Öcalan digon hal Sûriye pêk hat lêbelê wilo nîne
yani ew jî hesabeke xwe dike. Eger heya niha derbarê Rojava da ji İmraliyê hin gotin derketin û em bibînin tabloa ku niha derketiye meydanê jî li gorî daxwaza İmraliyê di demê pêşiya me da jî sedî sed wilo nabe. Dewleta Tirk bi taybetî bi atmosfera ku va çend hefteyê ku çêkiriye de li Sûriyê ji xwe re hewake düşminatî çêkir. Ne tenê Kurdê Rojava dewleta Tirk ji xwe re weke düşmin dibînin, hemû Kurd hêdî Tirka dewleta Tirk taybetî ne Tirka em bêjin dewleta Tirk weke düşminê Kurda dibînin. Yani me Sîpan hemû jî godar kir ji vir demeke berî bi taybetî Sîpan hemû digot tang û topên dewleta Tirk li Eşrefî û Şêx Mexsûd li hember me şer kir, me li hember wan şer kir û hineke kesên ku bi taybetî ji asayîşê ji Şêx Mexsûd Eşrefî derketibûn birîndar bûn me dîmenê wan jî godar kir wan jî digot pir kesê ku bi me re şer dikirin dengê bi Tirkî dihatme. Yani raya giştî sedî heştê bawer dike ku ew şerê ku li ser axa Sûriyê li hember Kurdan meşiya ne ser axa Rojava em bêjin ser axa Sûriyê taybetî Helebê li dora Helebê û her wiha mümkün e pir zêde nebe lêvelê em dikarin behsa Reqa û Deyrazorê jî bikin bi alîkariya dewleta Tirk meşiya dewleta Tirk çikir Rojava ji xwe re kir weke herêmeke düşmin. Demê pêşiya me de eger li ser axa Sûriyê di navbera dewleta Tirk û Suudî Arabistan da nakokiyeke derkeve dewleta Tirk pêwîstî bi Kurda bimîne gelo Kurd çawa xwe bidin kêleka dewleta Tirk. Ev jî pirsgirêkeke ev jî pirsekê divê rayedarên dewleta Tirk niha da bifikirin. Nana ew tiştê tu dibêjî neyê dane dewleta Tirkiye bi xwe îtiraf kir ku ew li wê derê di nava projeyekî dane û di şerê li hember Kurdan da ew piştgirî didin Şamê. Ji xwe tiştekî wisa ye. Niha xeteriyên pêşiya Rojavayê Kurdistanê çi ne? Niha peyman çêbû, peyman temam ana hêdî pêkti. Entegrasyon jî hêdî dikeve pratikê. Çarçoveya entegrasyonê em nizanin. Perwerdeya Kurdî çê dibe çê nabe em hê nizanin. Em zanin milletê Kurd biryardar e. Ew di çarçoveya tekoşîna demokratîk de ew xebatê xwe bimişînin. Lê dixwazim hinek tu behsa xeteriyan bikî. Merû çi bike dikeve nava xefikê? Merû çi bike bi ser dikeve ji vir û pêve li Rojava. Destkeftî xwe merû çi wat dikare biparêze. Yani ew mijareke neke zehmet e. Yani ji bo rayedarên Rojava pêvajoyeke pir zehmet dest pê kiriye. Yani mümkün e li her derê niha slogan têne avêtin, tê gotin me pir tişt bi dest xist û her wiha birêz Nûreddîn Îsa jî çû Şamê ji Şamê hat weke parêzgarê Hesekê doêvarê hin daxuyanî da her wiha Kurdê me yê Rojava deverê din jî hineke hewayeke serkeftinê dane. Lêbelê ez bi xwe weke serkeftineke nabînim. Yani weke binkeftin jî dibe neyîdîtin, weke serkeftin jî nîne pir tişt hatin winda kirin. Lêbelê tiştê ku hatin winda kirin zaten eyan bû divê ew hatibana winda kirin. Mesela weke em bêjin Şêx Mexsûd Eşrefiye weke Rojavayê Firatê divê ji hikûmeta merkezî ya Sûriyê ra hatiba hîştin piştî dehê adarê şûnde. Lêbelê ew kêmasî bû ketin nava kêmasiyê pêşa roja xwe pêşiya xwe baş nedîtin. Reqa Deyrazor dîsa ji bin denetima em bêjin Qesedê derket. Hê jî Qesede heye ji ber nava Qesedê da Ereb jî hene ji ber vê yekê hê jî tê gotin Qesede lêbelê ji vir şûnda hêdî ew jî ji ortê radibe ji ber ku hêzên Rojava dibin beşeke artêşa Sûriyê. Niha rayedarê me yê Rojava ji vir şûnde bi pir tiştara divê bitekoşin. Yek di aliyê siyasî de divê pir bi zanyarî tevbigerin. Yani nekevin defa Şamê li Şamê jî divê bêzanîn pir lêstok çêbûne heya niha û niha jî bi taybetî aktörên weke dewleta Tirk heye, aktörên weke Suudî Arabistan heye.
Yani ez Amerika ve Fransa navijim. Amerika ve Fransa lehember Kurda ez bavar nakim bikevin nava leistokan libeli devleta Türk u Suudi Arabistan li Şamê bi taybetî lehember Kurda di nava leistokan dabin ve her wiha li gel hikûmeta HTŞ ve tev bigerin. Da aliyê siyasî de dema diyalogê bi hikûmeta merkezî ra çê dikin دوی آگه دا دوی پر به دقت تف بگرن جبر کو اف ریکفتنا کو درکتیه هوله ریکفتنا که پر زلال نینه yani hin kes dibêjin rêkeftineke zelale li gorî rêkeftinê wê tev bigerin lêbelê pir tişt tayê divê bi hûrgirî li ser bê sekinandin. Mesela hêjî tê gotin ku zimanê Kurdî wê bibe weke zimaneke perwerdê. Yani ez bixwe li gorî vê rêkeftinê weke zimaneke perwerdê nabînim. Yani tê gotin diplomê ku heya niha li Rojava hatine dayîn wê ji aliyê hikûmeta Şamê ve ji aliyê em bên wezareta perwerdê ve bê naskirin lêbelê nayê watê ku sibê du sibe demê pêşa me da li ser axa Rojava li ser axa ku Kurd li ser dijîn wê di dibistana da zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê bibe. Ev de rêkeftinê de nîne bi awayeke hûrgilî divê li ser sekinandin çê bibe da ku demê pêş di dibistana da perwerde bi Kurdî bêdayîn. Eger perwerde bi Kurdî li ser axa Rojava ney dayîn yani ez bixwe weke binkeftin dibînim. Yani eger perwerde jî bi Kurdî çê nebe wê demê çi hatiye bi dest xistin. Li ser vê ez parantezekî vekim tu bidomîne. Niha ev rêkeftina ku hatiye îmzêkirin bi giranî ji bo agirbestî ye, ji bo entegrasyonê ye. Hemî dosyayên li Rojavayê Kurdistanê di vê peymanê de tune ne. Hezaran dosye hene. Perwerdê jî yek ji wan e. Ji vir û pêvê hem Mazlûm Abdî got hem Aldar Xelîl hem kesê din ji vir û pêvê têkoşîna demokratîk dest pê dike dawa Kurda çi be, mafê Kurda çi be êdî ne bi rêya şer lê bi rêya guftûgo û diyalogê ew ê heta dawî tê koşin ji bo bi destxistina va mafa. Elbet perwerdê yek ji wan e, Efrîn yek ji wan e, meseleya bi destxistina serêkaniyê vegera koçberan pir tişt hene ku di peymanê de elbet tune ne. Ama merû her tiştî bi hezaran tiştî di peymanekê de nikare biciyî bike. Perwerde yek ji wan e keremke rast e. Yani pir tişt divê li ser bisekin ji ber vî yekê jî bi diqet hev bigerin. Bi zanyarî divê tev bigerin û siyasî tev bigerin û her wiha tenê bi Şamê re ne bizanibin bi hêzên din weke Amerîka, Fransa û Rûsyayê re jî di nava têkiliya da bin her wiha divê bi Tirka re jî bi Suudi Arabistan re jî bizanibin çawa têkiliya çê bikin bimeşînin da ku berjewendiyê xwe li ser axa Sûriyê tenê li ser axa Rojavana li ser axa Sûriyê biparêzin. Mesela zaman perwerda zaman ev xala herî giringe lêbelê derve wê xalê dinê giringî hene mesela mijara parastina sînorên derve yê Sûriyê ev jî pir giringe aniha mesela li herêma aliyê Başûrê Kurdistanê yani bi taybetî li derê hin gundê ku di aliyê sînorê Rojava da ne aliyê sînorê Sûriyê ne ketine nava metirsiyeke. Yani dibêjin gelo sibê dust be wê eskerê artêşa Şamê wê bêne vir sînor biparêzin an ne eğer tişteke wilo çê bibe em ê çawa bikin bi taybetî mesela îro min bi hin kesê Şengalê re axifî li Şengalê metirsiyeke giring heye. Yani wê derê xwe di nava xeteriyê da dibînin. Eger sînorê Sûriyê bi taybetî yên Rojava, aliyê Bakur û aliyê Başûr ji aliyê artêşa merkezî ya Sûriyê ve bê parastin û tê zanîn ku yani hêzê Rojava ji weke beşeke artêşa Sûriyê ne lêberê eger Ereb ji Şamê ji derê din werin li wê derê bimînin biparêzin wan sînoran mixabin ji bo Kurda ev dibe weke mijareke metirsiyeke mezin. Ev jî divê di guftûgoyan da bê zelalkirin da ku sînorên Rojava çil aliyê Bakurê Kurdistanê be çil aliyê Başûrê Kurdistanê be ji aliyê artêşa Rojava bixwe be bêparastin.
بگومان مجارا آبوری مجاره که گرینگه لسر از بارد که موی بسکنن لیبلی تیزانین کو دولمندیه که بن ارد یا گرینگ یا سوریه جسر آخا روژاوا دردی که دوی جبو پیشخستنا روژاوا جنو و چیکرنا باجارین روژاوا به آبوریا مرکزی یا سوریه به پیشخستن نولو به ترسه که من هیه کو دمی پیش ده هریما روژاوا ده سوریه ده به هریما هری ده آلی آبوری ده باشکتی yani خطریه که ولوجی هیه اگر ده گفتگوان ده گفتگوین به حکومتا شامی را Kürt birasti nikaribin baş diyaloge çevikin baş lehev bikin ev xeterici heye pir tiştê dijî mevlûd karin lê zêde bikin lê belê serî de jî migot kar û xebateke mezin dikeve ser milê rayedarên me yê Rojava çêkirina bajaran çêkirina gunda dîsa amadekariya ji bo vegera insanên me ku malê xwe cîda hîştin ber bi deverê din çûn heta li Avrupayê jî tê zanîn pir Kurdê me Rojava dijîn belkî ji wan zêde kes nexwaze yan jî venegerin ama dîsa jî ji bo wan jî divê bê fikrandin amadekarî bê çêkirin yani bareke giran li ser milê Kurdê me Rojava heye divê aliyê da bareke pir zêde giran nebe jî dikeve ser bilê Başûrê Kurdistanê bêguman yani divê aliyê de em nêzîkatiya bi taybetî Birêz Mesûd Barzanî pir baş dibînim ya hükümeta Başûrê Kurdistanê pir baş lê belê di demê pêş me de gelo wê çi qasa bikaribin alîkariyê bidin Rojava divê bêzanîn ku artêş ew mijareke giring e artêş êdî dibe weke beşeke artêşa Sûriyê yani gelo demê pêş me de eger di guftiguan da ev jî ney netkirin ez metirsiyeke wilo jî dibînim di demê pêş me de hikûmeta Şamê mesela li hinber dereke şer vebike gelo wê nebêje ka hûn jî beşeke artêşa merkezî ne ka hûn jî werin tev li vê şerê bibin em şer bikin yani ev jî divê bêzanîn mesela li hember Elewiyan li hember Nusayriyan li hember Durziyan çünkü eğer artêşa Sûriye li hember Elewiyan li hember Durziya Sûriye yani civakê din tişteke bike alîkariyê jî ji Rojava bixwaze Rojava jî tevlî ve imajekî pir xirab ji bo Kurda derdxe ortê û dîsa jî bêguman yani li hember welateke din eğer Sûriye sibê dust be li hember welateke bikeve nava şer gelo wê artêşa Rojava jî bikar bînin an ne eger di guftiguan da ev ney netkirin li gorî vê rêkeftinê artêşa Rojava weke beşeke artêşa merkezî ya Sûriye dema artêşa merkezî ya Sûriye biryareke bigre artêşa Rojava li gorî vê rêkeftinê nikare bêje na yani ev jî divê bê zelal kirin mijara Iraqê min hineke bahs kir divê bêzanîn ku di demê pêşiya me da ew nakokî her ku wê biçe zêde be eger Nurî El Malîkî bibe Serokwezîrê Iraqê nizanim îro tu daxuyanî hate dayîn nehate dayîn çêbû nebû yani van roja divê netbûneke çê bibe Nurî El Malîkî dixwaze bibe Serokwezîrê Iraqê tê gotin ku Amerîka naxwaze Nurî El Malîkî bibe Serokwezîrê Iraqê lê belê ez wilo nafikirim di pêş perdê de Amerîka bi taybetî dixwaze keseke weke Nurî El Malîkî bibe Serokwezîrê Iraqê yani ji bo Amerîka kî bibe Serokkomar pir zêde ne giringe kî bibe serokê parlamento pir zêde ne giringe tê zanîn li Iraqê Serokkomar dibe Kurd be serokê parlamentoyê dibe Şîî be Serokwezîr jî dibe pardon Serokwezîr dibe Şîî be serokê parlamento jî dibe Sünnî be yani esas yeku Irak'e bireve dibe Serokwezîre Nurî El Malîkî berê waxta dema Serokwezîrtî kir ji Irakê re bi awayeke tüm Serokwezîrtî kir yani hineke em bêjin bi darê zorê Serokwezîrtî kir ez bawer dikim keseke wilo li gorî berjewendiyên Amerîkayê Amerîka dixwaze keseke wilo li Irakê Serokwezîr be desthilatdarî di destê wî da be da ku bikaribe daxwazê xwe pê bide qebûl kirin berjewendiyê xwe bi destê wî bide parastin ha Nurî El Malîkî her wiha keseke nîzîkê Tehranê jî tê naskirin
Lebeli di piş perdeyê da ez bawer dikim zêdetir ew nêzîkî Amerîkaya eger demê pêş me de Amerîka li hember Îranê bikeve nava êrişeke şebeke çêbibe Nurî el Malîkî wê Amerîka xwe bide keleka Amerîka wê Amerîka bibijêre wê keleka Tehranî nesekine û her wiha hêzên Heştî Şabî jî li Iraqê tê zanîn heye bi Îranê ve girêda ye Amerîka bi taybetî dixwaze keseke weke Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê da ku demê pêş me da li ser axa Iraqê jî bi destê wî bitekoşe Nurî el Malîkî ji vir çend roj berî derbarê Ahmed el Şara da daxuyanîkî da دوی داخوانی خود گفت احمد الشارا تروریست ج تروریست که سروک ولات که سروک دولت که چه نابه yani ev gotun xoşi mediçe xoşi bir kesan xoşi bir derdora mümkün ediçe lebeli veke embejin işaretin nakokiya ku demi peşmera dinavbera Irak'ı u Suriye'de veçe bebe yani eğer Nuri el Maliki ba avaya ke taktik van gotunan had beje dema bu serokvezir ve nezikatiya xwe bu heve u tiştekedine eji ihtimale ke mezin vulu de fikrim jber ku nahal Irak'ı hember Ahmed el Şara bi taybeti nava derdorên şehîda heva ke ner tune Nuri el Maliki berya bibe serokvezir belki mesajeke de derdorên şehî yani bibe serokvezir ve ligori berjewendiyên Suriye ligori berjewendiyên Amerika tev negere işareteke ulu de lebeli dema bu serokvezir mümküne û ihtimaleke pir mezin jî ez didimê ve rewşê biguherîne ve demi esas daxwaza Amerika pekti yani seri da got Amerika daxwaze çawa ku heya niha Iraqê ji xwe weke bazeke leşkerî ji bo rojhilata navîn xebitan ji vir şunda ve Suriye jî bike beşeke ve bazê xwe yê leşkerî Niha komploya ku li Rojavayê Kurdistanê me dît û me jê re şahidî kir çi qas dikare zirar bide Başûrê Kurdistanê jî serkeşiya vê komployê dewleta Tirkiye dike. Belê. Yani komploa ku di derbarê bi taybetî Eşrefiye Şeyh Masûd da tu dixwazî bêjî. Na ev komploya ku bi temamî li Helebê û li temamê Rojavayê Kurdistanê li hember Kurdan çêbû vaya ji bo têkbirina destkeftên Kurdan bû niha vaya mümkün e sibê dest be berê xwe aynî hewaya siyasî a xirab berê xwe bide Başûrê Kurdistanê destkeftên Kurdan li wê derê jî tune bikin. Tiştekî wisa mümkün e demê pêş me de. Tiştekî ulu mümkün nîne yek Başûrê Kurdistanê ne Rojava ye yani Başûrê Kurdistanê em ji salê 1990 ve bigirin dest va 36 sale weke dewleteke sernigê xwe sekiniye û xwelpêş xistiye û her wiha duwarê dîplomasiyê de jî Başûrê Kurdistanê di cîhanê de hatiye naskirin yani heta weke herêmeke nûnertiya hemû Kurda hatiye naskirin vê em bizanibin û her wiha têkiliyê Başûrê Kurdistanê bi hemû hêzên herême re jî kêm zêde xweş e yani hatta bi Tirkara jî têkiliyê Başûrê Kurdistanê em dizanin heye pir zêde xweş nebe jî heye bi Suudi Arabistan re jî xweş e bi welatên weke Qatar û welatê din Ereb re jî têkiliyê xwe xweş e bi Amerîka re jî têkiliyê Başûrê Kurdistanê baş e yani li hember Başûrê Kurdistanê ez bi xwe metirsiyeke wilo nabînim lêberê Başûrê Kurdistanê di merkeza rojhilata navîn da ye yani şerreke li hember Îranê dema dest pê kir em dikarin bêjin yani merkeza ciyê ku zêde lê bombe bikevin mümkün e Başûrê Kurdistanê be yani ev weke xeteriyeke lêberî em nayê watê bi taybetî Amerika, Avrupa û dewleta Tirk, Suudi Arabistan û Rusya, Çîn her wekî din ev hêz li hember Başûrê Kurdistanê komployeke çêbikin çawa li Rojava çêkirin û jî li hember Başûrê Kurdistanê çêbikin na li hember Rojava jî divê em vê ez dixwazim sererast bikim komployeke wilo li hember Rojava çê nebû yani ez bixwe weke komplo nabînim yani eğer ne komplo veke şer em bêjin şereke li hember Kurda hate meşandin ew jî taybetî aktör devleta Tirk bû
و دولتا ترکیه هتشی جخاره بکار آنی و هر وها هیزا کو نهاتیه دیتن وکه سعودی عربستان دبی ام ببینن yani ez van tişta dibêjin mümkün e hin kes bêjin çawa dibe an rojê pêşme da van gotinê min ez dibêjim divê em bînin bîra xwe bi taybetî ez dibêjim şerê ku li Şeyh Maksud meşiya şerê ku li hember Eşrefiyê meşiya yani çendî jî dewleta Tirk xwast hete şer li hember Kurda şer bike û dewleta Tirk alîkariyê da eskerê xwe şand li hember Kurda şer da meşandin li piş perdê aktörek dijî hebû ew jî Suudi Arabistan bû dibenej bir kirin Suudi Arabistan bi taybetî bajareke weke Helebê li Sûriyê ji xwe re weke ciheke pir giring dibîne weke baz dibîne Heleb em dizanin bajarekî ku lê zêdetir Sunnî jiyan dikin Alevi Helebê kêm ziyan dikin mesela Şam ne ûloye Şam hineke bajareke kozmopolite li wê derê him Sunnî jiyan dikin Durzî jiyan dikin Nusayirî jiyan dikin û her wiha Alewî jiyan dikin lê belê Heleb bi giranî Sunnî jiyan dikin Suudi Arabistan nexwast li bajareke weke Helebê ku zêdetir Sunnî ne ku dewleta ku Suudi Arabistan di demê pêş me da و لسر حلبی به تایبەتی وهابیتی بده پیشخستن بده بلافکردن لسوریه نخواست کرد لویداری خورد بن نخواست تاخین وکه اشرفیه شیخ مقصود دبن دستی کردا دا بن دبن پاراستنا کردا دا به سعودی عربستان دپش پرده دا cesaret da heteşe ku heteşen de hember Şeyh Masud Eşrefiye bir kebe nava erişi. Ev ligori daxwaza devleta Tirki çebu, ev ji ket nava şer, ligori daxwaza heteşe çebu, jiber ku encam ede heteşe deskertiyan bi dest xist. Ya din hela rojilatê Firatê. Yani navê Reqa û Deyra Zor van roja zêdetir hate gotin tê gotin çima eşîretê Reqa û Deyra Zor wilo pişta xwe dan Kurdan yani ji 2012 virva ew eşîretê Reqa û Deyra Zor bi Kurdan ra hereket dikirin van nîzîkê 14 sale bi hev re hereket dikirin em dikarin bêjin yani giraniya xebatên Kurdê me yê Rojava yani Xweseriya Rojava Rêveberiya Rojava di aliyê pratikî da li ser wan herêman hate meşandin yani li Raqay pir kar kirin li Deyra Zor pir kar kirin li wan navçeyên li dora Reqa û Deyra Zorê nêzîkî Hesekê ku zêdetir Ereb lê dijîn li wan dera pir kar kirin di herêma Kurda da kêm kar kirin ev jî weke kêmasiyeke dibe bêdîtin yani digel vê xizmeta Kurdan Ereba nava rojekî da pişta xwe dan Kurdan çima yani vê pirsê dema me bike di pişt vê pirsê da weke bersir Suudi Arabistan derdikeve meydanê yani beriya ku ew eşîret pişta xwe bidin Kurdan berê xwe bidin Şamê bi taybetî rayedarên Suudi Arabistan bi serokê wan eşîretan ra hevdîtin çêkirin civîn çêkirin hin ji van civînan di çapemeniyê da jî di medyayê da jî hate bihîstin lê belê ez bawer dikim pir civîn ji aliyê medyayê ve nehate bihîstin û Suudi Arabistan wan eşîreta îxna kir yani heteşê nikar wan îxna bike heteşê bi taybetî xwast wan ra civîn çê bike civîn çêkir ku ew pişta xwe bidin Kurda berê xwe bidin Şamê lê belê ew eşîret qebûl nekirin îxna nebûn Suudi Arabistan di dawî da wan îxna kir di nava rojekî da pişta xwe dan Kurdan yani faktura Suudi Arabistan di demê pêş me da li ser axa Sûriyê diviya way zêdetir derdikeve pêş ew jî bi berjewendiyên Tirka ra li dij hebe ji ber vî yekê ez dibêjim yani eger rayedarên dewleta Tirk baqil bana bi Kurda ra we qisa nedibûn düşmün Kurdê Rojava ji xwe ra nedikirin düşmün Kurdê Rojava yani digel ev şerê ku çend roje çend hefteye di meşe aqasa Kurda zerar dît dîsa jî em axaftinên rayedarên Kurdên Rojava guhdar dikin dibêjin em dixwazin bi Tirka ra dost bin
Dveyem naxwazin tişteke li dij berjewendiyên Tirka li ser axa Rojava bikin. Yani digel ya dîsa dewleta Tirk dixwaze Rojava ji xwe re weke herêmeke düşminan bibîne. Ev jî di demê pêş me de wê zerareke mezin bide berjewendiyên dewleta Tirk. Gelek spas analizeki teri tujî bû mijarekî din jî heye tenê wî pirsê ji te bikim li Amerîka yasaya parastina Kurdan hebû Lindsey Graham pêşniyazê Senatoyê kiriye eger were qebûlkirin fayda wî ji Kurdan re çê dibe yani piştî vê peymaneyê diyan. Belê. Yani ne tenê li Amerîka li kêderî biryareke wilo qanûneke wilo bê qebûlkirin bêguman ji bo Kurdan baş e. Yani qanûneke wilo eger derbas ve yani de senatoyu da naha te guftugô kirin ez bawer dikim ji senatoyu derbike ve biçe kongre de ve kabul bike eger kongre Amerika kabul bike ve deme Amerika veke devlet xwedike bin bareke ji bo parasına Kurdan. Yani ihtimal ki pir mezin tune ku derbas be. Yani ji senatoyu mümkün e derbas be. Ji ber ku Graham bixwe senatoyu da bandora xwe heye lê belê ji senatoyu derbas be di kongreyê de acaba wê qebûl bibe qebûl nebe ev hineke zehmet tê dîtin. Qebûl be pir baş e. Ez dibêjim ev weke pêşniyareke derketiye holê. Yani min çend roj berê Arwar TV'da bi Musa Qaval re bi Doktor Musa Qaval re bernameyeke çêkin me niqaş kir pêşniyara wî ew bû. Yani digot dibe heman hewildan li pir welatan bê dayîn da ku pir welatan da em bikaribû qanûnî wilo bidin derbaskirin. Rast e. Mesela li Fransa çima xebateke wilo nêmeşandin? Dibe xebateke wilo Fransayê bêmeşandin di parlamentoya Fransada di senatoya Fransada jî biryareke wilo eger em bidin derbaskirin demê pêş me de Fransa ji wê bikeve bin bareke wilo ku Kurda biparêze. Lê belê ez dibêjim Kurd weke agirin. Yani kes nikare wî agirê bigire nava destê xwe. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim Amerîka zehmet den di kongrêda biryareke wilo derbas ve li Fransa hewildanê wilo çê bibin baş e li hin welatê din çê bibin Ingilistanê çê bibe baş e lê belê yani derbaskirina wan biryara jî divê em hineke realîst nêzik bibin pir zêde jî rihetnin e weke migo Kurd weke agirin yani rojilata navîn de Kurda kirine weke agir kes naxwaze wê agirê bigire nava destê xwe wê biparêze. Garantoriya Fransayê tu çawa dibînî ji bo vê peymana dawî? Ev ne garantüriyeke yani fermiye tişteke en formele ne formele. Yani beli yani Mazlum Abdi got bi telefonu me axifiye. Emmanuel Macron gotiye ez garantürüm. Yani divi Mazlum Abdi ve tişte ne gotu bajî. Yani de aliye diplomatik ta şaşe. Bi serok welatekî ra bi serokê dewletekî ra te axifiye ji tiştekê gotiye dibe tu wî aşkere nekî. Eger Emmanuel Macron jê re gotiye temam tu dikarî aşkere bikî amena ama ez bawer nakim tiştekê wilo gotibe. Ama Macron li ser tweeta nivîsand got ez garanim got ez. Belê yani ser tweet bixwe biryarinin ji bo ku Fransa garantör ve dibe li ser belgeyeke nûnerê Fransa yê Sûriye imzê bavêje bêje ez garantörüm di navbera Kurd û Heteşê da. Yani ji bo vê peymanê ez garantörüm ya din yani em bunu kabul bikin ku Fransa garantör e. Garantörê çi ye? Yani garantörê çi ye? Yê vê peymanê ye. Yani ev peyman zaten tişteke ne diyare. Weke elastik e. Herkes aliyê xwe dikare bikişîne. Mesela ji hikûmeta Şamê daxuyanî têne dayîn adeta dibêjin zimanê Kurdî ne mümkün e bibe zimaneke perwerdeyî. Mesela bunu tê gotin. Hatta dibêjin ne mümkün e ew kesên ku di nava YPG da ne weke bêjin hêzeke weke rêxistin beşdarî artêşa Sûriye bibe divê şexsî beşdar bibin û her wiha dibêjin her dosya tek tek divê em ê bigrin dest em kîjanê qebûl bikin kîjanê qebûl nekin. Yani daxuyaniyê pir cuda ji aliyê Şamê ve têne dayîn hemû wan daxuyaniyê xwe jî bi vê peymanê ve girê didin bi vê rêkertinê ve girê didin. Yani dibêjin rêkertin wilo dibêje. Kurdê me dema daxilin rêkertinê bi awayeke din şîrove dikin. Yani ez dibêjim ne li gorî
daxuyaniye ku ji Şamê têne dayîn wê encam derkeve holê ne jî li gorî daxuyaniyê rêveberê me yê Rojava yani tişta ku esas ku ji vir şundan nayê wendakirin ew e ku êdî li Sûriyê li ser axa Sûriyê herêmeke Kurdan hatiye qebûlkirin. Di demê pêşmeda zagona bingehîn li çê bibe di wê zagonê da herêmeke Kurdan wê were naskirin. Ya din êdî Kurd fermî yani weke Kurd merû dîroka Sûriyê binêrin di dîroka Sûriyê de yê ku bûne serokkomarê Sûriyê jî Kurd hene. Yên bûne wezîrê serokwezîr jî Kurd hene. Lêbelê ew weke Ereb bûne Kurd. Çawa ku Turgut Özal bû serokê Tirkiyê weke Kurd herkes weke serokê Tirkî weke Tirkeke nasike ew ji wilo bûn. Ama niha êdî Kurd li ser axa Sûriyê weke Kurd êdî di rêveberiya bilind da cih bigirin. Mesela Nureddin İsa weke Kurd niha bûye waliyê Hesekê. Yani ji vir çûnde êdî Kurd ne mümküne li Sûriyê bêne înkar kirin. Ev weke destketineke dibe bêdîtin. Lêbelê ez gotina şoreşê pir gotineke binê wî vala dibînim. Yani Kurdê me ji bo Rojava adeta slogan davêjin divêjin me şoreş pêk anî şoreşa Rojava. Yani şoreş bi wî awayî nabe. Eger destketiyên ku heya yani ji vir du mehberî jî destê Kurda da bûn hatibana parastin me re dikaribû bigota weke şoreşeke piçûk li Rojava pêk hatiye. Mesela heya niha li pir derê me behs dikin me digot şoreşa Rojava ji ber ku li ser axa Rojava bi rastî pir tiştên ku merû dikarin weke şoreşê bibînin pêk hatibûn. Ew destkeptî wilo diyar e ku nayên parastin. Ew destkeptî neyê parastin şoreş li ku dimîne em çawa em kê derê weke şoreş çi weke em bêjin berhemeke şoreşê dikarin bibînin. Yani zimanê Kurdî weke perwerde li Sûriyê bê qebûlkirin jî weke şoreş em dikarin bibînin. Yani gotina şoreşê tenê bi ziman nabe. Eger wilo be wê demê ji bo Tirkiye jî em bêjin me şoreşekî Tirkiye çêkir. Zimanê Kurdî berê Tirkiye qedexe bû yê ku bi Tirkî da axifîn diketin hepsê di zindana da dima anha êdî bi Kurdî insan dikare biaxe. Ana televizyonekî dewletê heye bi Kurdî weşanê dike. Em dikarin ji bo wî jî bêjin şoreş. Yani gotina şoreşê waqasa piçûk nîne. Divê ji bo destketiyên Rojava em nebêjin şoreşe. Ha rayedarên Kurd yê Rojava bêjin em hewl didin ku şoreşê pêk bînin erê. Yani hewl didin şoreşê pêk bînin. Xwe weke şoreşger dibînin. Ev rast e lêbelê li Rojava şoreş pêk nehatiye û destketiyê ku ji 2012 şûn de jî hatin bi destxistin hatin li pêşxistin mixabin nehatine parastin. Gelek spas dikim Malatê ava Ehmed Aslan dibêje li Kobanî ambargo ranebiye, dorpêş ranebiye, erê ranebiye. Êdî ew Ranebiye. ancak rayedarên Rojavayê Kurdistan dikarin bersiv bidin. Çima ranebiye? Peymanê de Yani- çi hebû, çi nehat pêkanîn ez wî nizanim. Mezran divê derbarî de jî ez çend gotina bêjim. Hı. Yani mixabin rayedarên me yê Rojava bi taybetî Mazlûm Ebdî yani divê derbarê da çawa derbarê gotina Macron da min got divê nehat aşkere kirin. Yani hin tişta jî divê yani çawa hate her şey wan nebêjin. Mesela Mazlûm Ebdî ji bir 4 roj berê got piştî vê rêkeftinê êdî hema sibê va wê dorpêşkirina dora Kobanî wê rabe. Êran hebû piştî daxuyaniya wê axaftina Mazlûm Ebdî 4 saet şûnde me bihîst ku li dora Kobanî şer û pevçûn çêbû. Rêkeftin çêbû wê hêzên Wezareta Karê Hundir yê Sûriyê jî va sê roj e hatine Hesekê ji wê derbasê qamişlobûn niha li Rojava dîsa jî ew dorpêşkirina dora Kobanî hêrane biye. Ev durûtîkî pir mezin e. Yani Ez hevalê me bi taybetî Kurdên me yê Rojava jî divê derbarê de divê yani daxuyaniyê ku
yani gel bi awaya kedin dike nava heviyan nebêjin li Kobanê ev dorpêşkirin wisa zû rana ve ji ber ku tiliya dewleta Tirkî têde heye. Yani devleta Türkiye naxwaze ew dorpêşkirin wisa zû rabe. Yani hesabê wan eşîretê li dora Kobanê jî heye. Divê em bizanibin ew eşîretê li dora Kobanê sedî sed bi hikûmeta merkezî ve girêdayî nînin. Yani dema ew li hember hin gundê Kurda nêzîkî Kobanê dikevin nava êrişan weke êrişên artêşa hikûmeta Şamê divê em nebînin ew jî weke nakokiyeke divê em bibînin. Yani Şam heta şet dibêje ez hakimê Sûriyê me çiqas hakimê Sûriyê ye. Yani li gorî rêkeftinê divê dorpêşkirin zû da hatiba rakirin 10 kilometre dorpêşkirin nixwabin ranebiye. çekdarê wan gerek 10 kilometre ji gundê Kurdan dûr ketana ama hêjî li gundê Kurdan e mesela hevalê me hene li Kobanê dibêjin millet dixwaze vegere gundê xwe derdora Sirînê yani 15-20 kilometre dûr Kobanî millet nikare biçe çünkü hîn jî ew çekdarê wan li wê derê ne. Raste yani ulu diyare eğer hükümeta Şamê li hember wan çeteyan zêde xebateke pratik nake ev tê wateyî ku ew jî ji xwe dixwazin vê rewşê hineke bi kar bînin. Yani hineke Kobanê di nava dorpêşkirinê de dihêlin dibêjin acaba wê ev rêkeftin serê xwe bîre negire ka em binêrin entegrasyona artêşê wê çê bibe çê nebe gelo Kurd wê cuda hareket bikin an nekin. Ji ber vê yekê jî hikûmeta Şamê ez bawer dikim hebûna wan çeteyan dorpêşkirina dora Kobanê jî ji xwe re weke haceteke bikartîne. Gelek spas dikim hakikaten têr û tijî bû analîzek pir tijî bû. Hevan noşkerema xwe re ji bîr nekin Arwar TV heye ya Rêzdar Ehmed Gulabî Dereyê bibin abone em vê kanalê jî bi pêş bixin û em hinekî zorê bidin ser hevalê xwe nivîskar û rojnameger ji bo weşanê xwe temamî bi Kurdî bikin. Musa ye. Gelek spas dikim her Yani mixabin em di Arwar TV'da bernameyên mi got ya mixabin bernameyên Tirkî jî em neçarin çê bikin. Yani ev rastiya me Kurda em çi bikin? Na ez Tirkî naxwazim. Tirkî naxwazim yani işê min tune ye yani bir kesek ku Kurdî nizanin ez xîtabê wan nakim. İşê min ne? Gavadin ji tu rêya xwe da devam bike zaten Tirkî zimanê Tirkî li gorî devê te jî nine eger tu Tirkî biaxivî wê demê zêde yani kıymeta vê Kurdiya te namîne. Sana katılıyorum. Şimdi Pena Kurt hevalan telefonu mikir pir spas dikim ji we re ve di civînê xwe de behsa mikiriye silavê ve gihîşt min serserê min pir kêfxweş bûm ez ê di xizmeta we de bim çiqas daxuyanî ve nivîsê we hebin ez ê bi kêfxweşî bixwînim Pena Kurt li Bakurê Kurdistanê hevan me xatir ji we dixwazim bi hêviya rojê xweş azad dem baş silav rêz Dem baş.